Wefadariya jineke Kurd ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Walê kir bê ku kesayetiyeke navdar be yan jî siyasetmedareke nas be yan jî stêrkeke navdar be di warê çand û hunerê de ku wêneyên wê cihê şêr bigirin li ser ekranên kenalên kurdî û malper û rûpelên sosyal mîdya. Ruqeya Zanyal jineke kurd e bê ku xwendewar be û tenê zanîna wê di wî astî de ye yê ku li ser destê bav û dayika xwe wergirtiye mîna her maleke kurdî resen lê Ruqeya karîbû xwe bike efsaneyeke wefadariyê. Ruqeya di dema merasîmên behîdariya hevjînê xwe Yûsif Xwarîkî li bajarê Qamişlo ji ber ku hest û dilê wê yê nazik û wefadariya li ser mezin bûye nikarî wê xemê hilgire û çû ber dilovaniya Xwedê. Xanim Ruqeya mîna her jineke kurdî resen xema ji destdana hevjînê xwe wa lê kir ku bibe efsaneyeke wefadariyê ku jinên kurd Piştî ji destdana hevjînê xwe tenê ji bo zarokên xwe jiyana xwe berdewam dikin û Ruqeya ji ber ku zarokê xwe bi firê xistine hez kir li tenişta hevjînê xwe be di gora wî jî de.